نزی 7 سالن li Brukselê ji bo televizyonekê kar dikim. Heftê sê rojan nûçeyên êvarê û yên şevê pêşkêş dikim. Di nava heftê de li Jenevê me dawiya heftê jî bi balafirê diçim Brukselê. Rêwîtiya her heftê hêdî me aciz dike. Divê çareyekê bibînim ka wê çawa vegerinim zewqê. Rojekî telefonê lê xist, canikekî bi dengekî kêfxweş, bi xwe bawer, hewl dida kartên krediyê bi min bide girtin. Dema telefonên ticarî û reklam bin tim dibêjim meşgûlim û xatir dixwazim. Lê di nava gotinê wê de min firq kir ku li keleka kartên krediyê canik kartekê taybet ya rêwîtiyê weke diyarî pêşniyaz dike. Mirov bi vê kartê dikare li hezar balafirgehên cîhanê bê sînor ji salonên xwarin û vexwarinê fayde bibîne. Canik dibêje tu mîvanê xwe jî dikarî bixware bibî. Dema tam emîn bûm min hema qebûl kir û kart hat. Ji wê rojê ve bi tevî çend faaliyetên din yên rengîn min çûyîn û hatina Brukselê kiriye zewqek wisa ku dema neçim bêrî dikim. Min fehm kir ku mirov li jiyanê çi karî dike bila bike divê zanibe wî ji xwe re bike perçeyek zewqê. Eger ne wisa be dibe îşkence. Serê sibê ez rabûm min tiştê xwe tev kir bi qasî ku tîra min e sê rojan bike sê çarjot gore, gömlek, tîşortek di çentê de bicih kir. Berê ku derkevim min firq kir ku min kîlot ji bîr kirine. Çûm sê çar kîlot jî anîm, xist çente, fermuar di ser wan de da cî û ez ketim rê. Çentê min yê milan e. Mirov dema davêje pişta xwe giraniya wî hîs nake. Hatim balafirgehê. Bi xêra wê karta meşhûr li restorantê rûniştim. Ew hulm û gulma ku ji qehwe min difire, forsa min derxistiye asteyê herî jor. Hewa germ bû. Min fanûriyê xwe ji xwe kir, lê fikirîm gelo bixim çente yan bavêjim ser stûyê xwe. Min biryar da bavêjim ser stûyê xwe. Lê tam di wê dudiliyê de min bê hemdê xwe fermuara çentê xwe vekiriye û negirtiye. Devê çentê vekirî maye. Cavê min çû ser ekrana seheta rabûna balafiran. Min firq kir ku ji balafira xwe dereng mame. Hema min çente da pişta xwe ber bi sektora deriyê balafirê ve revîm. Geh ji merdîwanan da dikevim, geh di korîdorên dirêj de dimeşim, ancak li ser wan merdîwanên otomatîk firsend çêdibû bêhna xwe bidim. Min dît herkes îşaret dide min. Hinekî wan Fransî deng li min dikin. Monsieur, monsieur dibêjin. Vous avez perdu quelque chose. Yani begê min ji çentê we tişt dikevin. Li piş xwe zivirîm çi bibînim. Bala herkesî li ser min e. Ciwanekeke narîn, devbeken, xemlandî, kîlotê min yên li pê miketine tev kom kirine, di nav destên xwe yên bi nenûgê ojekirî de tîne dirêjê min dike. Bi şermokî, mehçûb, bi nîv tebessüm, min kîlotê xwe ji destê wê girtin, dîsa min di çentê de bicih kirin. Herkes li me dinêre. Şiklê teslîmata kîlotan ji sahneya dewrkirina xelatên festîvala fîlman ya Cannesê ne kêmtir bû. Serê min di ber bin de, ber bi balafirê ve diçûm. Ji wê forsa min ya li ber fîncana qehwê ti tişt nemabû. Tenê hêvî û daxwazek min hebû. Eman bila yek ji wan jinan nehata balafira min. Lê wisa diyar bû ez ê ji jinê xilas nebama.